پشتی روژێکی ji dizîmbûna nirxê bi rêja 0.3 carekedin tevgera bazara zêr çalak bû nirxê bi rêja 1 bilind bû. Li gorî dateyên dawî ji nava bazarên zêr nirxê carekedin bilind bûye û rêja 1 tûmar kir. Herî dawî her onsayek bi 1515 dolaran û 5 sentan mamele pê hate kirin. Di heman demê de senedayên Emerîkî yên zêr ragihandin ku nirxê jî bilind bûye û her onsayek bi 1527 dolaran û 70 sent danistandin pê hat kirin. Li gorî aborînasan bilindbûna nirxê zêr vedgere tirsa bazirganan ji lawazbûna aboriya cîhanê û sisbûna bazarên Almanî. Her wiha daketina yan derketina Brîtanyê ji Yekîtiya Ewropayê jî di besedema bilindbûna nirxê zêr. Di derbarê mijara zêr û karvedana bilindbûn û nizîmbûna nirxê wê Encûmena Navdewletiya Zêr raporek belav kir û têda amarên dawî yên berhem û her wiha yedeka cîhaniya zêr eşkera kir. Biriya vê vîdyolê ehemî çend agahiyên rapora Encûmena Navdewletiya Zêr ji wara pêşan bidin. Dateyên Encûmena Navdewletiya Zêr diyar dikin ku yedeka tevahiya cîhaniya zêr hette dawiya vê mehê digihe 34,000 ton û 76 kîlogram zêr û rêjaya navçeya yara 55% ji wê yedekiye. Li gor heman dateyan yedeka zêr li nava welatên Erebî 1292 ton zêr dike û tê wateya 3.8% ji yedeka cîhanî ya zêr. Erebistana Siûdî jî xwedan pillaya yekeme di yedeka zêr da ku li ser asta welatên Erebî û qebera wê digihe 323 ton zêr û rêjaya Siûdîyê li gor yedeka cîhanî derdora 0.94%. Iraq jî ji welatên dewlemend di yedeka zêr da û yedeka zêr li Iraqê derdora 96 ton zêr dike û rêja wê 0.28% ji yedeka cîhaniya zêr. Di derbarê nirxê wê em ê behsa qonaxên nirxê zêr bikin. Nirxê wê kete bin bandora şerê bazirganiyên navbera du welatên mezin yên aborî li cîhanê Amerîka û Çîn û bi vê yekê her çû nirxê zêr bilindtir bû. Di destpêka îsal da nirxê her onsayeke zêr bi 1281 dolaran bû. Lê li gel bilindbûna asta şerê bazirganî navbera duan her du welatan her ku diçe nirxê zêr her bilindtir dibe weke ku îro me behs kiriw li gor dateyên dawê. Nirxê her onsayeke zêr bi 1513 dolaran bû hate tûmarkirin ku ev beriya çend rojan bû îro jî bi 1515 dolaran bû. Ew di derbarê qonaxên nirxê zêr û her wiha yedeka wê li ser asta cîhanê.